Perleman bilindtirîn dezgehê yasadananê û cihê wergirtina şer'iyetê ye. Lê li Herêma Kurdistanê berdewam ji layê partên desthilatdar ve hewla lawazkirina pêgehê perlemanî ji bo berjewendiya berteng ya hizbî tête dan. Bi xemxorî û dilsoziya çend fraksiyon û perlemantaran, Dumahî car serokê hikûmetê û cêgirê wî wezîrê darayî hatine perlemanê. Ku eve jî wekû destpêkeka baş bo vegerandina heybeta perlemanî û pêskirina rolê wî tête hejmartin. Hatina serokê hikûmeta herêmê û cêgirê wî ev rûke bo perlemanî bi egerê wê karta fişarê bûye ya ji layê çendîn perlemantarên opozisyonê ve hatiye pêşkêşkirin bo perlemanî û herwesa pêtivî ye li her demekî jî perlemanî şiko sim'eta xwe hebîtin ku her dema bivêtin gazî serokê hikûmetê yan cêgirê wî yan her wezîrekê biket bo pêdaçûn û dîvdaçûn û mutabaa karûbarên hikûmetê. Bo nimûne yek ji wan gotinên ev rûke hatiye pêşkêşkirin bo serokê hikûmetê ew bûye ji layê serokê fraksiyona Komela Îslamî Mamoste Ebdulstar Mecîd ku pêtivî ye ev hikûmete bi zîtirîn dem çaksaziyê biketin, xwe çak biketin, moçê evê moçê fermanberan dirustahî û bê kêmasî dabeş biket. Eger ne pêtiviye bi zîtirîn dem hikûmeta herêmê desta ji kar bikêşîtin. Çalakvanên Duhokê jî bi giring dizanin endam perleman wekû nînerên xelkî dîvçûn û helsengandina edayê hikûmetê bikin. Û ewan ew wêrekî û dilsozî hebît ku mezine berpirsên hikûmî gazî kene perlemanî û li ser binemayên yasayî pêrabûn li gel de bihêne kirin. Çinkî xelk neşêt xwe bigehîn te serokwezîran, gul û gonz nabigehî tê, axiftin nabigehî tê, gonz nabigehî tê. Nînerê xelkî yê li perlemanî. Ew nînerê xelkî divê pisyarê ji serokwezîran ketin. Ev e geleka baş e pête kirin û ez hêviya min ew e ev pêngave ne bîte wekû destpêşxeriyek û bîte destkeftek bo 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 hindek layana ku bij ev e serokwezîran çû. Berova jî el welatên evê şuûr bi pêşkeftinê dikin ev welatên taze pêgihiştî heta welatên pêşkeftî jî bê ku parlamentar bê ku parlaman gazî serokwezîrî biketin yan jî gazî wezîrekî biketin Ev xwe çîtin hez ket lêpirsîn gel bête kirin da bizanê ka wez'ê xelkî yê jiyara xelkî yê çawa ye zayîden destûrê yaset welatî çawa ne. Di demekî de ku mezina berpirsên hikûmetê bi tenê li ser şaşên televîzyonê û li pişt laptopa têne dîtin û bi hîç rengekî agehşxem û derdeseriyên xelkî nîne, Çavdêr û çalakvan bi pêtivî dizanin perleman rolê xwe bibînît û karbedestên hikûmeta herêmê rêprêpirsyanên hevwelatiyan bike. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.